Şev baş temaşevanên hêja, bi xelekekê re di bin navnîşana Pind û Mêvan û ez. Dîsa roj baş temaşevanên hêja, roj baş ji ber ku mêvanê me li welatekî ew welat ana roj e bavê Kisra, roj baş. Roj baş mamoste Elî. Silav û rêz ji bo te û ji bo temaşevanê hêja. Wez bi hêvî mim em demek xweş pev re em derbas kin. Ez jî bi hêvî me tu ji xwe li ser seran li ser çava hatî. Em hinkî dereng man jî lê pirsgirêk tune. Dixwazin em dest bi xeleka xwe bikin li cem te rojê li Kenedayê tu rûniştî bavê kes a xwe ji Hesekê yî lê li Keneda rûdinê. Ji ber wan ana li cem wan yek û nîvê tişkî wilo yî li cem wan yek û nîvê tişkî nîvê rojê. Rast e. Rast e? Rast yek û nîvê nîro ye. Belê. Ji xwe bi vî hawî divê em dest bi pendên xwe bikin. Ez ê dîsa wek her car ez dibêjim ji vê pirtûkê ez ê em dibêjin û kurd dibêjin bedewiya mirov bi ilm û merîfa mirov e. Bedewiya mirov bi ilm û merîfa mirov e. Rast e. Yani şexsiya insan ne bedewbûna rengê çermê laşê wî yê ya bi dirêjbûna wî yê ya bi xelafetiya wî yê. Bedewbûna insan ji îşê û karê wî yê. Ma anaka tu bi Xwedê kî anaka ku insan li min û te binerin. Tu insanekî ebûqatî ma tu gelekî xweşik î. Ez ez ser xwe bêjim silava dî min nakim. Lê mejiyê te baş e yanî tu ebûqatî tu weko weko dibêjin muhamî ye te elim xwendî ye ema ke wek şekil rubama gelek gelek xelkê me yanî mero neecîbînin lê Ne neecîbînin silava Xwedê li min nakin. Silava Xwedê jî nakin. Erê yanî gom sûka zama kirin ez bim tu bin kesek me nakire yanî. Lê insan wexta ku bi mejiyê xwe bifikire, bi ilmê xwe bifikire, bi xwendina xwe bifikire, ino ilim gelek mala dihilgêve. Kesê ku xwedî ilim be, xwende be mala ave dike û bê ilim mala xera dike. Terî gotinek erebî wa dibêje yanî e. Îca ne bi keys û fesala insan e. Ne bi keys û fesalê ye. Bi mejiyê insan e. Ev ê wê ba min wê hebî yanî ez ê karibim vî rengî şirove bikim. Heqî me heqî me ser te giran kir qisûrê efû bik. Te a rast gotî Rengê min û te herduka jî em nexweşikin yanî dinerîna gelka di em ne gelkî wilo bedew bin yanî. Te ji xwe te a rast got bavê Kisra te a herî rast got te wilo negota ji xwe ez ê ji te bixeyîtiya ma ma ev ji xwe re bile rûyê me bera em bêtir nabên xwe. Baweriya te ji Xwedê be de em ê vê carê hebikekî em ê dirêj bikin em ê pevek dirêj bikin yanî beleqe yanî 10 deqê me jî zêdetir bi yanî beleqe yanî ev. Baweriya ji Xwedê bê anaka li van welata tu dinerî keçik wilo wek pirtqalekê xweşik gewr û boz û çavşîn tu dinerî hevalkê wê hevalê wê yekî reşê efrîqî yê ne mişkila ki ji wan re yanî rengê însanî yanî. Tê binerî ew ê ew ê efrîqî ya muhamî ye ya muhendis e ya textor e ya yanî ji ber kêfa wan ji mejiyê însan re tê ne ji rengê însan re tê yanî. Ê melba me bi em dibê ku ne xweşik be û ne bedew be û ne çavkesk be û ne pordirêj be û ne çawa be ez wê ji xwe re nayînim yanî dibê yek dilkî xweşik be û keçik jî wa dibêjin. Ja Xwedê ez û te em ê av û me biçûn ja elhamdulillah ba em zewicî ne. Mala Xwedê ava. Mala Xwedê ava. Ew jî ew jî încazek e. Erê babo me xwe xilas kir. Xwe xwe Xelef axa dibê talî a ziman e û ew jî rast dibêje û li gorî te jî şîrove kir. Ez ê ka ez ê a din ji te bipirsim. Kurd dibêjin bibe xulamê zana nebe mîrê nezana. Bibe xulamê zana nebe mîrê nezana. Belkî ez vê penda hanê ez piçikekî dûdirêj bikim. Qisûrê efû bikim. Bes çîrokek heqîqî waqiî çêbû yanî êgo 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 lê hazir bû Rehma Xwedê lê bi wefat wilo bûnin. Ewî bi devê xwe ji mir qal kir yanî wilo. Ebdilezîzê Mislit şêxê Cibûriyayê û bavê Fewaz şêxê Efadla ne xelkê Tuxumê Reqayê ne. Hevdû nas kirinin li Şamê li otêlekê Şêxê Efadla ji Ebdilezîzê Misir dibêje dibe ez dixwazim tu û malbata xwe û eşîra xwe hûn bên serdanekê hûn bidin min yanî hûn bên cem me yanî. Qebûl dike jê re dirin cem. Dirin cem û Ebû Fewaz û Şêxê Efadlayî û ji wan re nanê wan û terhî yanî pêşwazî germ ji wan kiriye. Ê her deqakê wê yek ji wir bang kir Ebû Fewaz wê biha Wê bê ji mir agirkî werîn zê çara xwe pêxînim. Tedî raş wê meşka hanê û çû cê cê qehwê raşt raşt hinek agir û danî ber çixara wî. Ê di terîbanê kirê dibe Fewaz cîb li tas mey. Ê di dibe Fewaz cîb min da çi rûne dinişt. Wê Ebdilezîz jî neket ecba wî yanî ev çi şêx e. Ebdilezîz jî jêr bê bi heyra hefta gobê Tu zilamê xwe wan, tu mervê xwe wan werin cem me Hesîça Tilbirak ew Ebdilezîz li Tilbirak bû. Ê Ebdilezîz jî heft heşt kon vegirtiye û bi debîha û bi xwarin û bi merheba û Ebdilezîz ban dike ya filan cî filan şî ya ca filan cî filan şî eşîrê hemî li bin guhê hev dixîn û Ebdilezîz jî bi xwe Şêx Ebdilezîz Mislit mûyd baş mûydî yanî dirêjbûna wî belkî du mitro hebû. Laşê wî belkî wezna wî 150 kîlo hebû. Û însanekî wilo şexsî bû yanî wilo bi xwe diket yanî derba şêxa wilo pê diket yanî. Dê piştî ku xelas kirinin jêr gotiye ha bû Fewaz te min çilo dî? Ê got walla ez mala te rûniştî ez nikarim şer bêjim ka min te çilo min te dîtiye. Dibê piştî ku nanê xwe xilas kirin wê derkevin wê wan xatir ji wan bixwazin dibê Ebû Fewaz Şêxê Ehfadla hewla destê xwe danî ser pêyê wî gotê Ebdilezîz gotibû ha gotibû biner wexta tadî cem min ew ê got ji min got kanî agir werî ji mirzê çara xwe pêxim ew bavê min bû ew bavê min bû û ê got ji min got ji min avnê werîn ew ji apê min e ji bavê min mezintir bû û ê din ê din wilo ê din wilo ê din wilo got ez xedemê eşîra xwe min ez xadimê wana min min danînin ne ku ez mezinayetiyê li wan bikim ya ez wan bitirsînim min danînin ku ez xizmeta wan bikim ez beranê nav berana min ez beranê nav berana min Gu ana çebiş bêni çibuş. Gu ente çebiş bêni l-ghenem. Ente çebiş bêni l-ghenem. Gu wallahi hada heqqi û ani estehil. Ya hera mero cem mîreka be, mero cem zana be, mero bêtir yanî aqil mend diyê, mero zanebûnê, mero ji wan distînî yanî. Bela mero xadim bi yanî, bela mero Gêrî bi bela mero xulamê wan kesê zane bî yanî belaqe. Çêtir got mîrê nezana bî. Tê ji nezana re tê çi ji wan tê çi ji wan derxînî yanî. Ferq di orta zane de û nezanbûnê de yanî. Ya mero xulamê zana be çêtir got mero mîrê nezana be. Gelekî rast e wê. Durist Sorê efû bike. Durist e te baş kir spas ji te re. Belkî te ev penda hanê te nebîstibû mişter bi cî anî ev heqîqetek bû ha yanî ê got hazir bû lê ev gotina hanê bi devê xwe ji min gotibû. Û tiştekî durist gotî û rast gotî. Baş e. Kurd dibêjin bilbil bi dengê xwe huner e. Bilbil bi dengê xwe huner e. Bi rastî gelek helbestvanê me helbestvan ew şiaraê me wan wesfê bilbil dayî yanî wek dawiya Seydayê Tîrêj bi, Cegerxwîn bi, Melayê Cizerî bi. Seydayê Tîrêj gotî ey bilbilê dil bi şadî hela wer bika fîxan. Yanî gulistana ku bê insan bê ji tiştekê re nabî yanî. Ew bilbilê hanê dihêli ku jiyanek têkeve wî gulistana hanê. Xweş e, gelekî xweş e dengê bilbil bi wek dawiya dengê tembûrê naka wilo ku kêfa me roj hunermendekî re bê. Û ji mero li sazê xîne kêf mero pê kêfxweş yanî ev dibe. Dengê bilbil jiyana yanî jiyanek nuh e bi nisbe ji însan re. Ez bi vê karim şirove bikim. Tişkê dilba te hebe? Belê jixwe her yek bi tiştê li cem wî tê xuyakirin. Wek ana te got ser zana, zanabûna xwe tê xuyakirin, xwediyê tembûrê bi tembûra xwe, xwediyê bilbil bi dengê xwe, rastî jî bi dengê xwe ew huner e û hunervan, hunermend jî. Belê. Baş e, dîsa kurd dibêjin bayê xorta gur e. Belê. Dît em dibên gur gurra bayê. Bayê xorta gur e. Fermo. Erê yanî însanê xort ji 15 salî bi heta bigihênî bigihê 20 salî û zêdî 20 salî jî dê wilo bi erebî dibêjin sin el murahaqa yanî. Yanî nafikir gelek tişta de yanî nafikire û xwe li dîwara xwe dixînî yanî. Yanî tim germ e. Tim bi esebiyet e. Eger ku bi mala xwe re bi, bi diya xwe re bi, bi xweyê xwe re bi, bi dê û bavê xwe re bi, wilo bi gurbûn, bi esebiyet bi wan re diaxive. Xwe dibîne yanî terî nih ser dikeve. Nih weko daya mesela dibêje av di laşê wî de ev digere. Ja xwe dibîne em dibira de xem nake bela xehîna terî di sinên murahaqa de yî di emrekî jiyanekê nuh de yî pêr tehemul bikin yanî bela xe. Tev go karik ji xwe jora xanî jî xwe bavêj yanî. Ana ka tu ji min û xwe re bêjî bê kamê xwe jora xanî mê bavêj em xwe navêjin. Ne lazim ji me re wê derek me wê bişke bes ê wî ew ê xwe bavêjî yanî. Wê gurkê xwe de wê xwe bavêjî yanî ev. Fetnerî mesela ev ciwanê hanê yanî hîn wek petêxe wek şebeşê ku nestewiyayê. Kengî ku stewiya û pê vê tê binerî ca bi aqil jî ev dibe û hêdî hêdî jî sist jî ev dibe. Dîsa kurd dibêjin bera nehê ser dehabe. Bera nehê ser dehabe. Bela nehê li ser dehabî. Yani insanekî tu tacirekî malê te heye dostin nasin merivin ya carna jî kesin polîs yani kesin polîsê menî taban ê ereb yani ê Sûrî yani dihatin digokanî filan tiştî wan bidime yani Te dî ya wê riba qîmet, riba qîmet û bi xisar jî ye yanî wê ji te bisendana. Eger ew camêrê ku bixwestana ku çend quruş kuro bi te dana, te ne bidanayê tenê xwe jê bistirandana, bela bi xisar bijî, bela here yanî, bela qe bela xwe ji min vegire. Te ne bidana piştî wê bi ribik saeta din te dî wê yek ji din ji hevalê wî wê bihatana, wê gotana ka ji wî tiştê ku te dabû hevalê min ka bid min jî. Tibê ya bo Ewêtellah hey ma xesirî xesirî bela ev ji cê re bi bela ew neh jî li ser deha bi yanî em xwe jê rehet bikin em ê xwe jê xelas bikin yanî xisar wan ne muşkile ye muhim ku mero ji belakê xelas be. Na ya bo hîna tu ciwanî ewila emrê te înşallah û temenek xweş û baş ji te re bi. Xwedê ji te razî be. Temaşevanê me re bi. Gelek silav û rêzê min ji wan kesê ku silav şandir ji me re baqê gula ji wan re ez dişînim. Maçî çavê wan dikim yek bi yek. Û ez kêfxweş im bi hatina xwe vê qenala tenî hêja. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be bavê Kisa gelekî spas ji te re. Got tu mêvanê min bû te wilo bi vî rengî şîrove kir. Xeleknî din jî bi rêdana Xwedê em ê derkevin ji te û ji temaşevana re. Rêz û silav û gelek gulên xweşik mîna dilê we. Spas bavê Kisra, spas gelî temaşevana. Şeva we ma xweş. Şev baş. Şev baş. Ser çavê min.